Ez dixwazim pêşket tevayê ji me bêjî ev çi pêşxiriya we bû, ev çi însetiya we bû, însetiya we we pêk anî. Hûn tu çend doktorê hevalê te hûn ji welatê Ewropa hatin, ji Swêd jî ke ji Almanya jî û Belcîka jî vat hatiye. Hinkî ser guftûgo kiriban. Belê doktor, berî her tiştî ez spasiya we jî dikim, spasiya her mirovî îro arîkar e bi penabera re. Ez wan nabînim penaber. Ez bînim ku dîsa li nav xwediyê xwe de ne, di nav li bajarê xwe ne û hemû bajar dîsa Efrîn e, Qamişlo Efrîn e û Qamişlo Kobanî ye û Qamişlo her gundekî di Efrînê de ye. Her cihekî ku mirovê Kurd lê dijîn em hemû bi hevdû ve girêdayî ne, em ji hevdû ne cida ne. Em hatine Kongreyê Mîzobotamya. Bi rastî li wê dirê jî cihê şanaziyê bû û silav û rêz ji her mirov û her dektorekî li wê dirê ku alîkar bû bi me re. Li wê dirê jî me alîkarî da hevdû û ji ber wê alîkariyê me xwest ji bo Rojava em weke gotî mil bi mil, dest bi dest em werin wê alîkariyê bigihênine Miletê xwe va penaberê ku bazdayîne, koçber bûne. Xwest arîkarî ke biçûçik e bes weke gotî belkî ji wa re mestir bê û mezin bê jî. Bi rastî destpêka ku em derbas bûne Qamişlo ew biryar me da. Em hatin em rewşa we bibînin. Çiqa êş, çiqa hesret dilê wana de ye. Destpêkê em hatin hê em weke gotî tirimbêlê de em dît Dibistana de ne. Wilo şewtek kete kezeba me de nû cara pênca, şeşa gelek ji wana koçber bûne û me got derfet ku bidine me em her nû bibînin û rewşa wana em weke dibêjin elwaqe bibînin nêzîkayî em wê êşa wa jî em jî bijîn.